Îro mîvanê Rêberê pkk Abdullah Ocalan hebûn ku ji sala 1999 ve di zindana Îmralî de girtiye. Hevdîtina wî li gel yanî hevdîtineke taybet bû bi taybetî di vê demê de ku ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ew hevdîtin gelekî girîng e. Parlamenterên Dem Partî Perwîn Buldan û Sirrî Sureyya Önder çûne Îmralê û li gel Abdullah Ocalan civiyan. Her kes li bendê bû ka di civînê de behsa çi hatiye kirin. Civîn ji saet 11 nîvro îro dest pê kir û heta pênc û nîvê êvarê berdewam bû. Yanî gelekî dirêj kir. Me hesab kir wê civînê bêhtirî şeş saetan dirêj kiriye. Ev serdan bêguman li ser pêşniyara Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî û destûra Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç pêk hat. Êdî em ê di rojên bê de li benda encamên vê hevdîtinê bin. Çavdêr dibêjin ji bo Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê û taybetî ji bo Rojavayê Kurdistanê ev hevdîtin wê gelekî girîng be lê em hîn nizanin bi rastî naveroka wê hevdîtinê çi bûye lê 100% Rojavayê Kurdistanê yek ji babetên girîng yê wê hevdîtina ku îro li gel Serokê PKK Abdullah Ocalan çêbûn. Belê berdewam dikin. HSD Hêzên Sûriya Demokratîk eşkere kir ku wan di şerê bendava Teşrînê de 17 çekdarên opozisyona Sûriyê yên ser bi Tirkiyê ve kuştine û bi kêmanî 40 çekdar birîndar bûne. HSD dibêje çekdaran li gundê Qelqal û Elûş êrişî ser bendava Teşrîn kiribûn. Li wir şerekî giran derket, di wî şerî de wan ziyaneke gelekî mezin gihandine çekdaran, şervanek birîndar bûye. Di nava kuştiyan de û di nava birîndaran de çend fermandarên çekdar jî hene. Ev 25 roj in çekdarên nêzîkî Tirkiyê hewl didin dest deynin ser Bendava Teşrîn ku gelekî stratejîk e, lê Hêzên Sûriya Demokratîk rê nade wan ku dest deynin ser wê bendavê. Nûnerê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pedersen ji aloziyên li hinek navçeyan li Sûriyê ku çêdibin dilgiran e. Aciz e dibêje. Pêwîst e hikûmetek were pêkanîn û hemû pêkhate di nava wê hikûmetê de nûnerên wan hebin yanî hikûmeta hemûyan be. Pederson di civîna Encûmena Asayîşa Navdewletî de got, aloziyên li çend navçeyên Sûriyê cihê dilgiraniyê ne û tekez kir ku gerek e serwerî û yekparçeyiya Sûriyê were parastin û hemû rengên şer bi dawî werin. Pederson her wiha got, Pêwîst e qonaxa veguhêz li Sûriyê li ser destê Sûriyan be û hikûmeteke bawerpêkirî û ne taîfî were avakirin, destûr were serrastkirin û hilbijartineke paqij bi beşdarbûna jinan li Sûriyê pêk were.